Dem baş, demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş e û em ê ji nûçeya teqîna bajarê Ezazê dest pê kin ku li bakurê Sûriyê di encama teqînekê de bi dehan kuştî û birîndar ketin û Tirkiye jî pkk û YPK bi encamdana wê êrîşê tometbar dike. Di daxuyaniyekê de doh Wezareta Berevaniya Tirkiyê got ku YPK û pkk di encamdana êrîşên terorî de li Ser sivîlan û di rêya otomobîlên bombirêjkirî de berdewam in û got jî ew bi heman şêweyê DAIŞ'ê van kiryaran dikin. Her wiha wezaretê da zanîn ku di wê êrîşê de li bajarê Ezazê heft sivîl bûne qurbanî û zêdetir ji 20 ê din bi tundî birîndar bûne. Di dema deh rojên borî de hêzên Amerîkî bo cara çarê rê li pêşiya hêzên Rûsî girt û nehişt ew berev navçeyên ku bîrên petrolê lê hene biçin. Hêzên Amerîkî hêzên Rûsî neçar dike ku vegirine bingeha xwe. Jêderên xwecihî dibêjin ku çekdarên ser bi Tirkiye ve dest bi guhertina demografiya bajarê Serê Kaniyê Rojavayê Kurdistanê kirine. Jêderên xwecihî ragihandin ku çekdarên ser bi Tirkiye ve 120 malbatên Erebên parêzgehên Idlib û Himsê li malên Kurdan li bajarê Serê Kaniyê bi cî kirin û malên Kurdan ji aliyê Ereban ve hatine desteserkirin. Weke jêderên xwecihî dibêjin ku welatiyên Kurd ji tirsê, binçavkirin, kuştin û desteserkirinê newerin vegirine ser mal û milkên xwe li Serê Kaniyê. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan dibêje ku Amerîka bi niyaza bingeheke xwe li gundewarê Qamişlo mezintir bike. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku Amerîka wê bingeha Til Beyder ya nêzîkî bajarê Qamişlo mezintir bike ew jî da ku serbazên Amerîkî ji bingehên din yên Amerîkî bo bingeha Til Beyder veguhazê. Weka rewangehê dê zanîn ku zerîpoşên hêzên Amerîkî li ser rêya Amûdê Hesekê rawestabûn ew jî da ku rêgiriyê li dewriyên Rûsî bike. Îro gereka Rûsî li gundewarê bajarokê Til Temrê hate encamdan. Ji derên xwe cihê li gundewarê bajarokê Til Temrê ji erkê re ragihandin ku piştî deh rojan ji nakokiya navbera leşkerên Rûsî û Amerîkî, îro dewriyeka Rûsî ji wîstgeha El Mubaqir ji bajarê Til Temrê derket û berevriya M-Fora navdewletî veşû. Rojnameya Investigative Journal ku baregeha wê li Brîtanyayê di raportekê de ragihand ku ew çekdarên Sûrî yên ku Tirkiye şandine welatê Lîbya rojane ji Lîbya direvin û berev Îtalya ve diçin û di dema niha de gelek çekdarên Sûrî dixwazin li Lîbya şer bikin da ku xwe bigihêne welatên Yekîtiya Ewropa. Beriya demekê Tirkiye û Hikûmeta Niştîmanî ya Lîbya rêkeftinek îmze kirin. Li gorî rêkeftinê Tirkiye wê çekdaran ji bo Hikûmeta Niştîmanî ya Lîbya bişîne da ku berevaniyê di ber de bike û ew çekdarên ku Tirkiye şandine Lîbya Sûrî ne. Rojnameya Investigative Journal ku berageha wê li Brîtanya ye di raportekê de ragihand, ew çekdarên Sûriyên ku Tirkiye şandine welatê Lîbya, rojane ji Lîbya direvin û berev Îtalya ve diçin. Di dema niha de gelek çekdarên Sûrî dixwazin li Lîbya şer bikin. Weke rojnameya navborî daye zanîn, di dema du rojên borî de 41 çekdarê Sûrî karîne xwe ji Lîbya bigihînin welatê Îtalya û çekdarên ser bi Hefter ve karîne jimareyek çekdarên Sûriyên dixwestin xwe bigihînin Lîbya desteser kirin. Weke rojnameya navhatî dibêje, ji bîstê vê mehê ve û heta weke niha 47 çekdarên Sûrî xwe gihandine welatê Îtalya. Ew çekdarên Sûrî gujmê 700 heta 1300 dolarê Amerîkî didine qaçaxçiyan li himber gihandinê bo welatê Yekîtiya Ewropa. Weke berdevkê artêşa Lîbî ya bi ser Ehmed El Mismarî ve eşkere kiriye, ji dema ku rêkeftin navbera Hikûmeta Niştîmanî ya Lîbî û Tirkiyeyê de hatiye îmzekirin, heta weke niha Tirkiye 3000 çekdarên Sûrî şandine bo welatê Lîbya û mehane ew çekdar ji 1800 heta 2500 dolarê Amerîkî. li hember şerkirinê li Lîbya werdigirin. Piştî rawestandina operasyonên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Sûriyê, hêzên Amerîkî radigihênin ew ê careke din dest bi kar û aktîvkirina operasyonên ji navbirina terorê li Sûriyê bikin. Piştî ku demekî hate rawestandin, hêzên Emrîkî careka din dest bi kar û aktîvkirina operasyonên ji navbirina terorê li Sûriyê kirin. Di lêdwanekî de ku rojnameya Washington Post veguhest, General Kenneth McKenzie Serokê Serkirdayetiya Navendî ya Hêzên Emrîkî ku berpirsayetiyên wê devera Rojhilata Navîn li xwe digire ragihand. Careka din, operasyonên ji navbirina terorê li Sûriyê dest bi karê xwe dikin û vedigerin wekî berê. McKenzie her wiha serbar kir ku hêzên Emrîkî di dema niha de sê ta çar operasyonên hevbeş li gel Qesedê di her hefteyekî de li dijî çekdarên rêxistina DAIŞ'a terorîst encam dide. Li gorî ku ajansa Rûsya Today belav kiriye di lêdwana xwe de McKenzie nedaye diyarkirin hêzên Emrîkî ta kengê dê li Sûriyê bimînin. Lê got ku ew nizane ta çi demî dê li Sûriyê bimînin. Ew bi tu zanyariyan nehatiye agehdarkirin ji bilî berdewamiya kar li deverê, wate li Rojavayê Kurdistanê û Rojhelatê Feratê. Di heman lêdwanê de û di bersiva pirsên rojnamevanan de General Kenneth McKenzie Serokê Serkirdayetiya Navendî ya Hêzên Emrîkî amaje kir, Hêzên Emrîkî ji bo çareserkirina hemî helwêstan li Sûriyê dê di amadebaşiyê de be û li gor pêşxistina wan di pêşerojê de. Û di dawiyê de got ku niha ya herî giring li cem wan operasyona jinavbirina giştî ya li ser DAIŞ'ê ye. Piştî proseya kuştina serkirdeyê Feyleqa Qudsa Îranî Qasim Suleymanî û bersiva êrîşên milîsên Hizbullaha Iraqê ya ser bi Heşda Şe'bî ve û milîsên Îranî, hêzên Emrîkî demekî karê xwe yê li dijî rêxistina DAIŞ'ê rawestandibû û niha carek din dest bi ektîvkirina operasyonên jinavbirina terorê li Sûriyê kirin û liv û tevgereka hêzên Emrîkî ya berçav di her du heftiyên borî de li Rojavayê Kurdistanê heye û dubare hêzên Emrîkî baregehên xwe yên leşkerî bi hêz û berfirehtir dike, wekû jêderên xwecehî tekez dikin. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî di pêşkeşkirina alîkariyên mirovî de ji bo Kurdên parçeyên din yê Kurdistanê û cîhanê berdewam e. Di vê raportê de em ê bêhtir kar û çalakî û alîkariyên ku Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî pêşkêş dike bizanibin. Li ser fermana Serok Mesûd Barzanî, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî di pêşkêşkirina alîkariyên mirovahî ji bo Kurdên parçeyên din yên Kurdistanê û cîhanê de berdewam e. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ragihand ku wan karwaneke bi lez ya alîkariyên mirovahî gihandin gundekî neşteciyên wên hemî Kurd in li welatê Yemenê. Li gorî daxuyaniyekî malpera fermî ya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî belav kirî ku karwaneke alîkarî li ser 140 malbatên Kurd li Yemenê hat dabeşkirin ku 700 kes bi vê karwana alîkariyê sûdmend bûn. Di vî derbarî de Mûsa Ehmed Serokê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ragihand ku ew wekû Dezgeha Xêrxwazî hewl didin sînoran derbas bikin û li her cihekî û her kesek pêwîstiya wan bi alîkariyan hebe ew piştgiriya wan bikin û alîkariyan bigihînin wan û ji ber vê mebestê wan alîkarî pêşkêşî Kurdên li welatê Yemen kirine. Ji beriya çend rojan jî Îbrahîm Semîn endamê Desteya Kar lê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî ragihand ku li ser fermana Serok Mesûd Barzanî bi mebesta hawarçûna qurbaniyên erdheja Bakurê Kurdistanê, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî niha karwanek alîkariya bilez amade dike ji bo qurbaniyên erdheja Bakurê Kurdistanê ku ji pêdiviyên sereke pêk tê wê pêşkêşî kesên zerermend ji sedema kareseta erdhejê ku mal û milkên xwe ji dest dane Pêwîstiya wan bi alîkariyên bilez heye. Navborî got ji ber wê yekê niha ew kar li gel aliyên berpirs dikin da ku bi zûtirîn dem karwana alîkariyan bigihe welatiyên Bakurê Kurdistanê. Di sala 2011 de jî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkarî pêşkêşî welatiyên bajarê Wanê yê Bakurê Kurdistanê kiribûn. Li Rojavayê Kurdistanê jî ji destpêka şerê Sûriyê ta destpêkirina operasyona Tirkî jî li ser Rojavayê Kurdistanê û ta weke niha jî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî pêşkêşkirina alîkariyan de berdewam e û di navbera her dem û demekî de karwanên alîkariyên mirovahî ku ji kerestên xwarinê û pêdiviyên malan pêk tên taybet zarokan ji bo malbatên Rojavayên Kurdistanê dişîne. Serbarî pêşkêşkirina alîkariyên berdewam ji bo penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê dimînin. Li Rojhilatê Kurdistanê jî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî piştevaniya Kurdên Rojhilatê Kurdistanê jî di dema hejmarek ji bajarên Rojhilatê Kurdistanê rastî erdhejê hatin û di encamê de bi sedan bûne qurbanî. Li Herêma Kurdistanê jî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariyan pêşkêşî bi sedên hezaran ji penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin dike ku bi rêya vekirina hejmarek mezin ji ofîs û bingehên xwe di nava bajaran de her wiha kampan de jî xizmeta penaberan dike. Derbarê hebûna bi sedên hezaran ji derbederên Ereb yên parêzgehên Iraqê yên derbederî Herêma Kurdistanê bûne û berdewam xizmet û alîkariyan eger li bajaran be yan jî di nava kampan de be pêşkêşî wan dike. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li Herêma Kurdistanê jî alîkariyê pêşkêşî malbatên hejar yan jî yên pêwîstiya wan bi alîkariyan heye ji neşteciyên herêmê dike. Li Ewropayê jî nwênerên Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî kar li ser dabînkirina alîkariyan ji bo derbeder û penaberên li Herêma Kurdistanê dimînin. Dike. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî rêxistineka mirovahiye nehikûmiye di sala 2005 an de li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hat damezrandin û ofîsên wê li Hewlêra paytext, li Dihok, Silêmanî û Şingalê û li welatê Elmanyayê jî hene. Doh li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê merasîmên çarrojiya koça dawiya endamê Desteya Rawêjkarî û Komîteya Ragihandina Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye Ekrem Mela demijimêr sê piştî nîvroyê hate lidarxistin. Di merasîmên çarrojiyê de endamên Emîndariya Giştî ya ENKS û serkirdeyên partiyên siyasî û rêxistinan û zanayên olî û nûnerên civakî Di deverê beşdar bûn. Herwiha gotar ji aliyê ENKS, PDKS û Komeleya Ekrem Mela ya Rewşenbîrî, dost û malbata Mela jî hatin pêşkêşkirin. Xebatkar Ekrem Mela di 27 ê Berçileya 2019 de di nexweşxaneyeke Şamê de çû ber dilovaniya Xwedê û koça xwe ya dawî kir. Bi navê Encumena Niştimanî Kurdî li Sûriya û bi boneya derbasbûna 40 rojî li ser koçkirina hevalê hêja û nemir Ekrem El Mele em di destpêkê di sersaxiyê ji malbatê re dixwazin û her wiha ji hevalê Partî Dîmoqratî Kurdistan Sûriya re û ji hemû alîgir û hevalê Encumana Niştimanî Kurdî re em dibêjin serê we sax be û her wiha serê miletê Kurd bi tevayî. Bi rastî jî wexta em qala nemir dikin em li pêşiya dîrokek dûr û dirêj ji kar, ji xebatê, ji berevaniyê, ji rastiyê, ji dilsoziyê di ber mafê miletê Kurd de. Bijeke bêtir li ser dawîn pêşhatên Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî Rojhilatê Çemê Feratê navçeyên Kurdî ji ber xwe dime cem birêz Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye. Birêz Mihemed Seîd tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Pêşveçûnên ku niha çê dibin li ser erdê li Rojavayê Kurdistanê çi şirove ji wan re tê kirin, nîşane anku aswê çi didine xuyakirin ji bo pêşeroja Kurdan wê navçeyê? Tiştê ku çêbû mixabin yanî gava ku Amerîkan ji ji wir kişiya û em bêjin nebêjin ew ê dowa Ixdir da Tirka û Tirk derbasî mentiqê bûn û dargir kirin serê Kaniyê û Girê Spî û miletê me penabar û zêdî 300,000 însan. Çola ketin yanî odayê miletê me gelkî êşiya û penebar bû. Piştre di hundirê Amerîka de ji ber dewletek muesesatî ye nerînê Pentagon û ê Kongres û ê vanî din ketin xîlafê bi bi birê me re. Û divê em vegerin. Amerîkan ana dîsî vegeriyan. Di kişandina quweta Emrîkî de Rûsa jêr firsak çêbû ew û rejîm karibin derbasî mentiqê bibin bi tîfaq bi Qesedê re leşkerê rejîmê hatin derbasî mentiqê bûn. Melûm e gava ku Rûs tiştê ku dixwaze ew anha biryara rejîmê di destê Rûsa de ye. Xwest derbasî mentiqê bibe û mentiqê gişî kontrol bike di bin destê çi a rejîmê de. Vegera Amerîkana îca anha ku vegeriya û dîsê wek ji ber nerînek wê heye, meşrûekî wê heye, iqûbatin hene li ser rejîmê, li ser helîfê rejîmê, Îranê meselen. Divê rejîmê mehrûm bike ji ji xazê û petrolê û û nefta ku ku ketibû bin kontrola Quwetê Emrîkî de. Emrîkî vegeriyan mentiqê. Anha sîda min ew carna nekokînê di nav wan û Rûsa de çêdibin. Rûsa xwest dixwaze teban ji Rûsa bê heya bi Sêmalka wê kontrol bike ji Salhê rejîmê re. Ev meşrûê wê û rejîmê ye. Emerîkan bi xurtî disekine û divê rejîm tiştekî fêdê ji petrolê nebî û men'a Rûsa dike. Heta çi derecê karibin xîlafê xwe bi hevdûr çareser bikin û îtalî çareser jî bikin. Ji ber Emerîkana piştî ku niha rewşek nuh çêbû kuştina Qasim Silêmanî û Berlemana Iraqî dixwaze Amerîkan derkevin ve Amerîkan dibîne û hebûna wê na îro di mentiqê de gelkî pêwîst e. Wê bimînî jî. Çi ser bikelife wê bimîne. Li vir ew tiştê ku Rûsa dixwest û ew rejîmê karibin bi rengekî mentiqê kontrol bikin anha ew nerînê wan sekinîne yanî bi meşrûê Amerîkî re sîdamê dikin. Baş e birêz Muhammed Seîd di vir de dema ku nakokîna bera Amerîka û Rûsya de bi taybetî çêdibin berdewam qurbanî milet dide yê li ser erdê miletê Kurd. Niha li Rojavayê Kurdistanê rûbirûbûneke gelekî mezin navbera dewriyên Amerîkî û Rûsî de çêdibe. Îde Amerîkî wan neçar dikin di dema niha de ku vegerine bingeha Rûsî. Di heman demê de rûbirûbûneke leşkerî ya azmanî, balafir jî çêbûn. Du balafirên Amerîkî balafireke Rûsî neçar kirin ku careke dî herê balafirxaneyê deynê. Di vir de pirsa em ew e, nakokî dema ku navbera her du aliya de çêbibin, wê çi derencam li ser Kurda hebin? Çi hêzê ku li ser erda Kurdistanê nekokî di nav wan kevin wê encamê wê derîba wê miletê me bide. Miletê me miletekî sivîl e yanî ew ê bê êşandin. Lê li vir meşrûekî Rûsî heye çilo karibe Qesedê û rejîmê bigihîne hevdu. Û bi texmîna min Emerîkan jî vê nerînê nerazî yanî ji ber ku mişkile îro bi rejîma Sûrî re safî nabe. Ji ber ku miskila Sûrî ketî warekî umumî û ketiye qonaxa Cinêv. Yanî ew qerara ku hatî standin Cinêv ew qerar divê ew tenfîz bibe. A ku merhelek întîqalî çêbibe û bi rakê hilbijartin çêbibe û destûr divê bê danîn û li vir wextê ku wilo bê kirin rejîm dihise û wê tu misteqbil jê re nemîne. Ew jî û Rûsî jî. Li vir divê her du dewletê mezin ev ê ku anha xwedî rol in di mentîqê de ew ê bigihîn tiştekî bi hevdûr. Heger giyan tiştekî bi hevdûr e Mesalihê berjewendiyê Rûsa hatin pêkanîn ji qîbel Emrîkana û tehalifê re. Mumkin e heta ku texeliyê ji rejîmê jî bike yanî ji serê rejîmê jî bê kirin. Ji ber destûr îca wê divê bê danîn û divê ev merhela întîqalî çê bibe û qerara a Cinêv 54, 22, 54. Divê çi here serî. Yanî çûna wan ew têkiliyê bi rejîmê re, rejîmê karibe çi bide te û hetanî ana hîna kê bi wê xîtaba xwe nî kevn a mutexelif diştexila rejîmê û tişkî keskî tune û ew her tişt û kurd wek mêvanan in û baş û ku hema ew hewandin in û Rûsî vê dawiyê muhawele dikin ku zêdetir wan nêzîkî bikin û belkî hinekî ji rejîmê jî tenazulata bike ku karibe. Ev quwetê ê Qesedê karibe tev rejîmê bê kirin û tiştekî îdarak mehellî jî lê tev li wê jî tiştek nagihê Kurda bi vê haletê. Heger wedeyê Kurda destûrî ye çareser nebe, tesbît nebe di destûra Sûrî di rewşa Kurd û mafê miletê Kurd bi temamî rejîm nikare ji ber ku ew seqfek xwestin dinin ev enzîmê ê ku Kurdistan bin destê wan de nikarin wê qenciyê bikin û bêjin bê em mafê vî miletî dê em karin bi cî bikin. Ji ber vêna bi texmîna me ev herwela ku anha ber bi rejîmê jî tê kirin ji qîbel Qesedê be wala muhawelatê Rûsî wê ti encamî nede. Bê encamê derkeve. Wê bê encam. Baş e, di veqa guhartinên ku te behs kir û te amaje pê kir û ku guhartin wê çê bibin. Kurda li Rojavayê Kurdistanê xwe bi çi rengî ji va guhartina re amade kirine? Ez binî Kurd amade nin di çi tiştê ku pêşketinek çêbibe yanî belkî ji temamê mukewînatê Sûrî miletê Kurd di nehya xwenî rêxistinî de, di nehya xwenî siyasî de pêkhatînin. Karin bo wezîfa xwe rabin, tiştê ku jê tê xwestin, tiştê ku mumkin be wî karibin pê rabin. Lê berî ku tişt çêbibe tê çi karibe bike li ser vala. Ey tişt encamên nuh çêbibin di mentiqê de wê Kurd jê re amade bin û miletê me yanî berî jî û aniha jî gelkî wefadar e taybet ji bo mafê miletê xwe. Wê karibe baş wezîfa xwe rabe tiştê ku jê bê. Baş e heta ku Kurd bikaribe bi erkê xwe, wezîfa xwe, tişta ku jê tê xwestin rabe. Pêngava herî yekem nabe ku ser hev bi berî heq û tiştî nav mala kurdî rêk xistî be heta ku bikaribe rûbirûyê va guhartinan bê û bikaribe mafê kurdan bi dest ve bîne. Ji xwe vaya a xeleka a yekem e ku Tê xwestin ku Kurd xwe bide ser hevdu. Peymanî hema karibe helwesta xwe bike yek di derheqê miletê xwe de kanî çi tê xwestin, kanî bigin sîxetekê miletê Kurd ke kul tevgera wî siyasî çi dixwaze. Yanî divê xîtabek me yekem hebe. Û em bi razî nerazî îro li Kurdistana Sûrî Kurd bûne du sê beş. Beşê ku PYD girêdayî û kontrola ku ew tê de û tiştê bi serê vî miletî hat kirin û derîba ku milet danîn û Encumana Kurdî û partîn din jî hene evê ji derveyî herdu mukewînatan. Tê xwestin ku bigihên hevdu. Bes çilo wê bigihên hevdu? Yanî ji bo ku em xwe nexediînin. Em ne xwe bixapînin û ne miletê xwe bixapînin. Dema ku mubadirat çêdibin ya Fransî be, çi a Mezlûm be, çi a Amerîkana be, tê em ji wan re dibêjin ê me bi nisbetî me destê me dirêj bû û me sê peyman bi van kesan re danîn û wan Xwe jê da alî. Bera hinek bawerî nav me wan de çêbe. Wê ev bawerî çilo çêbe? Ev gij wan tê xwestin. Tiştekî ji me dixwestin tune. Wan em girtine, wan em kuştine, wan em çola xistine, wan mekatibê me şewitandine, wan her tiştê xerab wan kirî. De ji van finasê xwe berdin. De ji van xeribiyê xwe berdin. Bên bawerîkê çêkin. Yanî karin DAIŞ berdin lê nikarin girtiyê me ê îxtîtaf kirinin nikarin wan berdin. Yanî wê çilo bawerî bi wan bê. Yanî ana îro piştî feşela wan ya eskerî û siyasî û milet îcar zîde nerazî ji karê wan û ser esasî te bi 10-12 hezar xort kuştin dan te Reqa û Dêrê û Mergeda û Şedadê û miletê te bê muqabil jî yanî xweziyê rejîmê bi gota saeta wan jî xweş e û em giş zanin ku ew senî'ê rejîmê bûn, rejîmê ew anîn û rejîmê ji Qendîlê girêla wan hîn ber ewana bê quwetek eskerî bûn yanî. Û heta ku pkk, PYD di kontrola PKK'ê de bin, ez wek kurdekî kezeba min li ser Yekîtiya Kurdî dişewite wallah. Bes wellahî tu carî hêvî li wan tune. Heta ji Qendîlê qut nebin, heta ji PKK'ê qut nebin. Ji ber PKK'ê meşrû'ê wê dijî meşrû'ê te yî 180 derece. Tu dawa netewiyê dike, tu dawa qewmiyekê dixwaz, dawa dewleta kurdî ji te bê bike. Yanî tu dibêjî ez jî mukewin im wek dewletê vê mentîqê, ev şiûbê mentîqê ez jî dixwazim ez bim tiştek. Û dibêjin Kurdistan çi be mê xwînê birijin em qebûl nakin dewleta kurdî çi be û qewmiyet bû mezbele fi tarîx û em di meşrûeyê cuda ne. Baş e, di meşrûeyê cuda weke te got. Berovajî jî hev û dij jî hev. Hûn çawa dibin xwe weke ENKSê meşrûeyê wek û netewiyê meşrûeyê we demokratiya gelan e. Hûn ê hewl bidin nêzîkbûnê bi wan re çêbikin û însiyatîf jî hatine pêşkêşkirin. Însiyatîva Mezlûm Ebdê bi taybetî daxuyanê wî ya dawî tu çawa dinirxînî? Ez benî Mezlûm Ebdê tiştek negotiye. Walla mucerred ez dixwazim ez Kurd bigihên hevdû, xîtaba xwe bikin hevdû. Baş e. Tu vê gotinê dibêje, min em sê peyman me bi hevdû re çêkirin, bêjin bê xeyo walla ew her sê peymanê me çêkirin, ka kî sebeb bû kê xwe jê da alî kê. Em ê yekê îtîmad bikin. Ev yek. Di do piştî vê gotina ku dibêje meselen di lîqaa di nav wan û ê encûmanê çêbû. Nefsa wî dîsa dibêje çê dibe bira bên xwe damî me bikin bi qesedêr bikin em jî. Mana xwe tu dixwazî em bên damî te bin em xwe damî te nakin ji ber ku baweriya me bi te nayê. Di bin îşrafa te de mektebê me şewitîn, xortên me hatine kuştin û te xistin bi çola xistin me. Eger navê te ne qes ana tu bûyî ê qesedê tu çaxê YPG'ê bû. Nefsa vî qada vî mezinê mesûlê YPG'ê nav wan de ew ev tiştene giş di bin îşrafa te de çêbûn. Zê çi baweriyê bînim gava ku gavek emelî tu navêjî çima xeyo tu karî DAIŞ berde tu çima nabê li van xortên me wela hinek jê fewda de tu fewda çênebû. Wextê ku ev xortê me hatine girtin tu fewda tunebû. Me ew teqrîr xwendî gava muxaberatê am ji furu'ê emnê mentîqê re şandî gotî hûnê mentîqe hidûdê Sûrî û hidûdê Tirkî û ê Iraqê teslîmî Hizbul Ummalil Kurdistanî bikin. Û me xafirê xwe giş yek bi yek teslîmî wan kirinin û ev xortê me yek hatine girtin di wextê wan de hatine girtin, di wextê ku wan îstîla kiribûn. Yek eskerê Sûrî jî di wir de tune bû. Fewda çi tê hebû? Ne rast e yanî. Yanî çima tu tu dixwazî wilo li heqiyê bizîvire, bêjê wela em em vayê yekîtiyê dixwazin û encûman xwe nadibirin. Ne ne rast e yanî. Baş e bes di daxuyaniya xwe ya dawî de jî birêz Mihemed Seîd dibêje, Rast e sê rêkeftin berî niha hatine encamdan, mebesta wî Hewlêr yek û Hewlêr du û Duhok bû. Bes dibêje ew berî damezrandina Qesedê hatine îmzekirin, wateya gotina wî ew sê rêkeftin wê werine deyne alîkî, em bêjin danpêdan bi wan nayê kirin bila rêkeftineke nû were kirin ji ber ew her sê rêkeftin beriya niha hatine îmzekirin û Qesedê wî wextî nehatibû damezrandin. Ez benî anha ev gotin ev jî pêkenandinek e. Şixulê me çi ji Qesedê ye? Ê me kurd in. Qesedê hatiye ji min re ji navêna Dêrê û Reqayê û Ereb mukewînatê Ereba ku nisbe giştî bûne ew in ez ê çi hiqûqê xwe di nav wan de peyda bikim? Ê me em wextê ku tu peyede bû tu tu tevdem bû bi çend hizbê wek Cebha Sûrî di nav te de bûn wê çaxê me rêkeftinek bi hevdor çêkirin û me gotiye em ê şirû karin û tu dibêjî xîtaba Kurdî. Madem xîtaba Kurdî çi şixulê min ji Qesedê yî got tu bêje Qesedê çênebû. Tu îtîfaqê ne bi Qesedê re çêbike. Ji bo ez bi Qesedê re çê jî nakim. Qesedê quwetek eskerî ye. Bera herin ew û pêşmerge qadatê pêşmerge bêjin bê wela hûn Qesedê mukewinekî umemîn û em mukewinekî qewmî Kurdî ne me bigihîn tiştekî. Ama ez em weke ku wextê ku dibêjin em Kurd divê xwe bikin Kurd ewelen Kurdê Sûrî û divê bêjin hiqûqê miletê Kurdê Sûrî ser erda xwe divê yek du sê çar bibin ji xwe bibin ji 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 dimnê tevgera Kurdî Sûrî û em ê bi hevdu re rêkeftin ma ev rêkeftinê ku me çêkirin ser esasê ku ew Kurdî bû. Ne ala esas ev ê din ketine navana xwe kirine navê xwe Qesedê û em zanibê çilo bûn Qesedê. Ma qesedê kî ew Telal û ne qaidê wan î a'la bû di qesedê de û sankî tirkuman bû derket emîlê tirkan. Ewan hatine mukewînatê ji xwe li hevdu ve hewandine wê bên mesîrê min destê wan xîzin ez vê nakim yanî. Divê PYD û encûman li hevdu bike, ew tevdem û encûman li hevdu bike. Wekî din ji derveyî wan a ji xwe re bîsî hizb jî çêkirine, em nikarin bi wan hizban jî re têkiliya bikin. Bi PYD. Ew tevdem û encûman. Wê çaxê ev rêkeftin jî van hev dûr kiriye dîs ew û ew ê xîtaba kurdî bikin yek. Ne xîtaba kurdî wê qesedê bike yek. Yanî bi aqilê me helawê bixwin, bi çehnekê xwe bikê bikin. Wela qesedê wê çaxê çê nebû. Şuxlê min ji qesedê çê bû çê nebû. Bes YPK hebû. YPK mektebê me dişewitandin. YPK xortê me girtin. YPK xortê me kuştin. Me ji zera Amûdê YPK çêkir. Qesede jî wê çaxê tune bû. Em jî zera qesede tune bû. Îcana tu çima xwe ji ber dialî? Baş e xortê min li erdê YPK'ê de tune girtin. YPK te hîn heye. Û tevdema te hîn heye. Û peyeda te hîn heye. Tu çima helûlekê jê re danayî? Yanî bera dixwaze ji xwe re progendeke îlamî çêkirin û no va me xwest û va îcabê di xwe nade ber alem jî ne wek qasî cahil e yanî. Baş alem jî der. Ê got qetiye re yê ji xwe wê wek xwe wa em bêjî û ê got jê fêm dike va wextê tu bixwaze xîtaba kurdî bikî kek hetanî anha tu hînakê di nefsa mentiqê de tu derîbê distînê yekî dikançî be tu bêkanî ruxseta xwe ji min re bîn ruxseta dewletê tu qebûl nake û tu peyê dewletê yî. Yekî textor be ruxseta te divê tu ji min re neh bike yaxî ma ne vayê min tişt berê hene. Tenê wê nimra seyareyê divê a me bi ne dewlet îtîrafê ba te dike û tu dibêjî a dewletê jî qebûl nakim û tu hevalê dewletê yî. Yanî bera wir qasî te dîtî di dewlet di nîzam di dewletekê de bê kirin yanî. Baş e birêz Mihemed Seîd. Di daxuyaniya xwe ya dawî de Mezlûm Ebdê dibêje ku ew li gel teve aliyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê rûniştiye û di nav wan de jî Encûmena Niştimanî ya Kurdî teve aliya razî ne ku nûnerê wan di nava qesedê de hebin di wê şandê de ku li gel rijêma Esed gotûbêjiya bikin. Ên ev gotin xwe derew. Yanî wextê ku vê gotinê dibêjî dêl dêli ku bawerî nema pê bê derkuyir. Tu cara encûmenê negotiyî mendûbê me di nav qesedê de be rejîmê Romê. Û tu cara ev tiştaya di nav me wan diçê nebûyî wek derewa ku kirin wela encûmanê em kelifandine lijnê gotiyî hûn bîna ser teleba encûmanê me li ev komît çêkirî gotiyî hûn hûn Yanî ev gotinana dêlê bawerî bi derb kirine mîne bi wana. Ne rast ev tişta ye. Baş. Madam ew dibêjin ku ev girtiyê wan bes çarenivîsayekî tenê li cem wan destê wan de ew berpirsiyareta exlaqî jî radikin di wê derbarê de. Nav jî diyar nekiriye di vir de. Lê dema ku enekesê xwedan meşrû'ê netewî Ku fişar ango însiyatîv têne kirin, li gorî gotinê te çi wate ji ve însiyatîva re hatiye kirin, însiyatîvên ku têne kirin bi taybetî ya Mezlûm Ebdê ku weke te da xuyakirin zorbeyî daxuyaniya berovajî ye, projeyê wan ne weke hev in. Madam enekese razî nebe tenazulê ji doseya girtiyan bike, derbas bike, çareke dî jê re bibîne. Ew jî razî nabin çarenivîsa we diyar bike. Hûn ê çawa pêngava yekem avêjin ku hinek kesî jî dike şert divê ji bo dirustbûna baweriyê girtiyan çarenivîsa girtiyan diyar bike. Zane weslê ku em hevdu nexedeyînin û em naxwazin hevdu bixapînin. Divê em bi hevdu rast bin. Yanî wextê gendê bera behwerî çê bibe ji bo ku em derewa li hev nekin yanî. Ew bi PKK re bi ne mumkin e bi wan bitifiqin. PKK didê mişroyê kurdî ye, didê mişroyê qewmî ye. Ev yek jê yanî. Û heger wilo be wê bihên ev erdê mayî jî wê here. Û wextê ku dibêjin bêbextiya li me dikin, yaxî we sûretê me'limê xwe wek dîwara we li hudûdê tirkan datanîn ji bo û ji tirkan dibêjin ha em ev in lew kerem bikin werin me. Hûn di ser piyê eskerê we giştik sûretê wî de wedaniyê. Hûn dibê felsefa wî na ji xwe dibê felsefek xariq e, hînakî hetanî anha ma wera et-tebîa nigeyê. Yanî ev gotinê we hûn xwe pêv girê didin û wextê ku yek di cîkê di rast bêjî gihayî merhelekê nema tê beliandin. Ez bêjim xela min e ku kurd û em ê bimeriqînin û em ê bêlin dijmin pê nehs. Dijmin bi her tiştî zane. Zane di hundirê maliya we yê ku di Qereçox de zanîbû bê di kija bi xweyê de yê wextê ku sarûx avêtî şewitand û gişta mirand. Çilo bi we nizane. Nav wan nav we tije pey hevalê wan in. Yanî bi her tiştî we zanin. Tu tê îca min dixwazî min bixediîne. Tim pkk re bin ne mumkin e em wan karibin bi hevdû re yekîtiyekê bikin. Ew em ê ne yekîtiyê bikin yanî helwestek me çêbe. Em dibêjin meşrûê me em xwe wela dixwazin meşrûekî qewmî kurd em jî ji bin zilmê derkevin em jî bigihên mafê xwe û erda Kurdistanê têr wê karibe me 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 bi rifahiyet xwedî bike çima em ê xêratê me xelk bixwin. Ew dibêjin ê me em me demokratî û exwet û şiûb in, piştî Efxanistan û Pakistan û û Îran û û Endonîsya gişa biherînin û îca bên di dimlê wan de bên meşrûekî Kurd jî cihê xwe di nav vê demokratiya wan û hemî a tobawî de. Ev gotinên tobawî ne, ne di cihê xwe de ne. Heta kînga wê xelkê bixedeînin? Hûn ji tehrîr û tewhîd Kurdistan û daketin demokratiyê tenê. Baba ji bo demokratiyê tenê ez xortê xwe bi kuştin nadim. Ez ne misteed im ku ez rabim dewletekî, miletekî bikim demokratî û ez ji bo ez xwîna xwe birijîm ji bo bibe demokratî. Nabe demokratî, bû demokratî nebû demokratî bi kêfa xwe ye. Bes ez dixwazim mafê me hebe. Ez jî miletek im ser vê erdê di erda xwe tarîxî de me. Bû demokratî ya Tirk bûn, tu cara Tirk nabe demokratî û tu cara Îran nabe demokratî û ne Sûrî û ne Iraqê ne ne welat in. Ji ber ku wextê bûn demokratî bi xwe jiyana wan namîne. Li ser wilo ew ew dijîn. Ez ê bêm rabim îcar van qesa şuûba bikim demokratî ji bo di nav wan de miletê Kurd jî bigê tiştine xwe. Yanî ev gotinê tebayî wellahî wellahî mirov fedî dike bêje. Yanî aniha ku ne tu ji yekî ne Kurd re bêje wî bi te bikene. Û heta kînga hûn ê xelkê bixapînin. Baş, pirseke din di vir de heye. Berdewam PYD, qsd, aliyên wan We bi wê çendê tometbar dikin weke ENKS ku hûn peywendî we li gel Tirka hene û fermanê ji Tirka werdigirin. Ev yek. Lê di dawiya lêdwanê de, dawîn lêdwana xwe de Mezlûm Ebdî dibêje, Beriya Amerîka bê navçeyê peywendiyê me li gel Tirka hebûn. Di heman demê de jî dibêje, Em niha jî amade ne bi awayekî rasterast li gel berpirsyarên Tirkiya bicivin. Ji we re ji ber çi heram e û ji we re helal e? Zade tiştê wan ji xwe ew bi kêr têkiliya bikin ji heqê wan e. Lê kî têkiliya bi kêr bike wê ewana vê tema îxanetê bizanin bi çi van gotin motinê wilo erzan wê bi wan vekin. Te nas kir. Xwedê tiştin ez ser wan zanim belkî ser minbera û ser îzahata ne minasib e bê gotin bê kî bêtir nêzîkî Tirka ye. Bi edile û isbat û kî bi Tirka girêdayî ye. Te nas kir. Ez ji te dibêjim girêla wan ê Goşqendîlê diçû wê dikê giş di erda Tirka çû di bin îstixbaratê wan mîtê Tirka de. Em musbet yanî. Hatin me Xalid Gulor û di wan gund min dê dir û derbas dibûn û di bin îşrafa mîtê Tirka derbas dibûn. Belkî hikûmet jî yê tune ji ber ku Tirkî dewletek din e, dewla emîqe heye û hikûmet heye û mît hene û her kî bi rengekî di kar dikin. Ew ji xwe re vê tiştî gişî helal dibînin. Lê wextê ku dibêje wela em em mîtî em Tirka girêdayî. Bi Xwedê ke Tirk wê çi fêdê ji me bibîne gava ku eskerê me ser erdê tune ye ga em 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 xizmeta Tirka bikin. Û ti cara baweriyê me bi Tirka nehatiye û em ne ji bo Tirka jî ketine îtîlafê. Ev gotin jî erzan e. Lê mucered ku em herin bi îtîlafê rûnê ji ber ku nigekî me di mesela muaredê de heye li ser menberek dewlî em jî karibin mafê xwe terh bikin, dixwazin wî nigî jî ji me jê derxînin. Baş e qanûn û siyaset û hemû tişt dibêje Sûrî du beş in, beşê opozisyonê û beşê rejîmê. Tu çima cemîê muhawelatê xwe dikî, tu têkevî nav opozisyonê, opozisyon te refe dike dibî tu peyê Sûrî, tu firek Sûrî ji nîzam e. Tu çima muhawela xwe dike? Lê çima tu ji me re dibînî kirê dike em di opozisyonê de ne. Opozisyona wê şexê mewcûd îtîlaf bû. Ev menabirê di vê de wî çî bûn. Û tiştê ku me di heqê îtîlafê derxist û ew di heqê wextê ku di hicûma Efrînê û îhtîlala Efrînê û a Serê Kaniyê û a tiştê ku me derxist wellahî a pûça wilo bi eşkaya henê dernexist. Lê îtîlaf ne hizbek e, îtîlaf mukewînek e. Ixwan tê de ne, lîberalî tê de ne, şofînî tê de ne, be'sî tê de ne, qenc û xerab tê de ne. Lê tu ev misteqbilê Sûrî ev e, ya rejîmê ya opozisyonê. Divê tu heqê xwe karibe bidî xuyakirin. Tu aniha vî terefî qane bike ji ber 60 salî me nikarî wê rejîm qane bikiraya ge em Kurd esîl in di vî erdî de. 60 salî me nikarî wê rejîm qane bikiraya. Muarede me karîbû qane bikiraya ino me wesîqa ku pê re tewqî kiriye wesîqa gelkî mutetewir be. Îhtîraf heqê Kurd û mişkila Kurdî divê hel bê bi demokratîyen û heta ev erda ku hatiye te'rîbkirin jî divê jê derkevin û divê te'wîda mutedarrîna bê kirin. Ev giş ev wesîqa ku me bi wan re tewqî kiriye, îxtîlafa me wana çî me digot divê Sûriya di misteqbil de fîdralî îtîhadî be. Ewan yanî fobiyek wan ji federaliyê heye a qismê ereba. Çi muarede, çi îxwan bin, çi be'sî bin, çi lîbralî bin li tev hinek ji wana dibînin gelkî tebîî. Fobiyek heye li cem wan wela em ji em ji federaliyê kenu federalî teqsîm fêm kir. Û em dibêjin mişkiliyet Sûrî di misteqbil de hel nabe ku federalî tune be. Ew nîzama merkezî wek berê ku xeyrat ji mintîqekê bên û mintîqek tenê giştik istismar bike ne mumkin e milet qîma xwe bîne. Wana jî misteqbilê Sûrî enseb xeyar jêr federaliyet e. Şeklê federaliyetê ew îca li gor tefasîla dimîne. Ev tenê em û tehafuz me û ê navbêna me û îtîlafê çêbûye. Heta navê nîzam, navê dewletê divê navê erebî jê bihêlanîn û qîma xwe anîn û mezheb dan. Yanî muqabilî vî tiştî çi ye? Muqabilî wêna nîzam. Em bi nîzam re bikin wek wana ka kerem bikin bi ê nîzam çi dayî wana. Baş baş e dawîn pirsyarim birêz Mihemed Seîd. Li gorî ve qaş şirova te kir. Çi sînaryo çaverê navçeyên Kurdî dike dema niha di Rojavayê Kurdistanê? Çawa? Sînaryo. Çi sînaryo li pêşiya navçeyên Kurdî ye ji bo pêşerojê? Wala li cem li nisbetî Kurda yanî qenaeta min de divê dextek heqîqî bê şekilandin ku evana Ji ber milet qetîek bi dû wan de heye bi rastî bêjin nebêjin bê wela ne tune û bên dawîkirin na. Û cihetê ku dixwazin çi Emerîkan be çi Rûs be çi Fransawî bin heger cad bin yanî. Ji ber ku esasen pkk meşrûekî dewlî ye sehmê tev da tê heye bîma fîm her du dewletê mezin. Yanî KCB ew çêkirin û Tirka ew çêkirin û semê Tirka Amerîkan bi wan re heye û semê dewletê Kurdistan bi destê wan de heye û giş ber gişa wan ji xwe re îstixdam kirinin. Wextê ku dextek cedî bê kirin karibin ji wê ewa xwe dakevin, wê encehiya xwe dakevin û mesela meşrûê kurdî bihêlin mentiqê Mukewînatê mentiqê ew ji xwe re hilbijartinekê çêkin û bixwazin eger çi meclisek teşrîî çêkin, çi hikûmak mehelî çêkin, merhelî çêkin, karibin hetanî hela mişkila Sûrî bi dawî bê kirin û wed'ê Kurdî destûrê di çawa bibe û divê em vê mesela Hebûna Kurda di destûrê de em zû bi zû em em baweriyê neynin ku wê xeyrî me karibe divê em bi gelkî bi dû de bin em karibin tesbîta mafê miletê Kurd destûra Sûrî de pêşerojê bikin. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Seîd Wehdî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu li gel min bûyî zinha jî berê xwe bidime nûçegihanê Arkê Dara Ebdo ji bajarê Hesekê bi min re ye. Dara dembaş. Li gorî dawîn zanyariyên ku hatine belavkirin ji derên xwecihî dibêjin ku çekdarên li Serêkaniyê dimînin malên Ereb li nav li malên Kurda de bi cî dikin û li gorî jimara hatî ragihandin nêzîk 300 malbatî re hatiye bicîkirin li bajarê Serêkaniyê çi zanyarî li cem te hene di vê derbarê de? Belê. Te pirsa min bihîst Dara? Pirsa xwe dubare bike. Pirsa min, li gorî zanyariyên hatine ragihandin ku çekdarên li Serêkaniyê dimînin, malbatên Ereb li Serêkaniyê bi cî dikin û jimara wan malbatan jî sed bêhtir e ji sed malbatî. Çi zaneyek cem te hene di vê derbarê de? Belê, rast e, yanî li gorî xelkê gil têkeliyê xelkên Serêkaniyê ku hinekê ji wê derê ji gundewarê Serêkaniyê vedigerin bi taybet nêzîkî sînorê Tirkiyê, bi rastî hêjmarek Hejmarek heye ji malbatên grûpên ê bi ser grûpên çekdar ve hatine bicîkirin li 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 gundê Kurda lê ev yanî hêjmar heger çi qende be ne diyar e yanî hêjmar pir e her yanî ez gor tê gotin ser 50 malbatî yê. Bes çi qendeyek zêdî pê jî malbatî. Ne diyar e. Ev tiştê hanê rast e li gor xelkê gi li wê derê ji dibêjin. Belê. Baş e, gelek spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ku ji bajarê Hesekê bi min re bû. Em ê di xwendina nûçeyan de berdewam bin. Îro li navenda Şama paytexta Sûriyê û li lîstgeha Cela tîma Yanê Amûda ya Rojavayê Kurdistanê ya topa pê ya jinan piştî maçeke bihêz qehremaniya Lîgaya Sûriyê pileya yekem di kopiya xwe ya yekem de dest ve anî. Di maça dawiyê de Yanê Amûdê li beramberî Yanê Careman ya jinan Leyst û karî zora ceremana bi encama sê golan bê beramber bi dest bixe, di encamê de jî Amûda Amûdê 25 xalên wê çêbûn û îdî bi fermî keçên Amûdê qehremanên topa pê ya Sûriyê bi giştî ne tevî ku hîn matşek maye. Golên wê matşê yê yekem li leystikvana keç Mîrenda Deham anî û herdu golên din jî Stêrka Amûdê Semer Şêx Bekir tomar kirin û bi wê yekê Semer dibe golvana lîgayê bi encama 13 golan. Îro li bajarê Tekrîtê Iraqê penaberekî Kurd di dema kar de jiyana xwe ji dest da. Ji dereke nêzîkî malbatê ji ARK'ê re ragihand ku penaberê Kurd Ehmed Muhammed Nehsan ji ber kontakeke elketrîkê li Tekrîtê jiyana xwe ji dest da. Nehsan ji dayikbûyê 2001 ye ji gundê Zuxrê yê Kobanê ye. Ji sala 2016 an ve li Herêma Kurdistanê penaber bû. Li taxa Daretûya Hewlêrê nişte cî bû, di karê lêdana bîran de ango hefare de kar dikir. Biryara termî wî ji bo Hewlêrê were veguhastin da ku li goristana kesnizan bi axê were spartin. Bi vî awayî em gihiştine dawiya bultenê. Dawî de jî her şad û bextewar bin.